دڕۆژێکەوە کە ئیرۆدا لە هەنگ و قەهرەمانێکی پێشمەرگەین لەشکرەی ڕۆژ جانێ خوا دبەر گەل و پاراستنا خاکا کوردستانێدا دشەڕێ ڕووبڕووبوونا ڕێخستنا داعشا تەرۆریستدا کرا قوربانی و شەهید بوو. شەهیدێ پێشمەرگە سەعید ئەحمەد عەینێ ji dayikbûyê bajarê Dêrikê ye sala 1991 û ciwanekî çalak bû. Beşdarî di şoreşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê da li dijî rejêma Sûriyê li bajarê Dêrikê jî dikir û di fewca sêyan da di nava rêzên pêşmergeyên leşkerê Roj da cihê xwe digirt. Şehîd Seîd di sehê çileya 2015 da di şerê rêxistina Daişa terorîst da li gel birayê xwe Sîpan û hevalên xwe yên pêşmerge beşdar bû û piştî şerekî giran nêzîkî bajarê Musilê li devera Şindoxa şehîd ket. û bi merasîmeke hêja di rêya dergehê Pêşabîr Sêmalka yê Hevsînorî ra cenazeya wî derbasî Rojavayê Kurdistanê bû û beşdariyeke cemawerî ya berfereh li Dêrikê pêşwaziya şehîd hate kirin û li wê derê bi xakê hate spartin. Leşkerê Roj di 12 Adara 2012 da hatiye damezrandin û ezmûneke wî ya berçav di şerê rûbirûbûna rêxistina Daişa terorîst da û dijminên Kurdistanê de heye û li bereyên Şingal, bendava Musilê, Eyn Ewês, Zimar û Sihêla dastan tomar kirine û bi dehan pêşmerge bi merdî, şehîd û birîndar bûne.